Secera wî wela malûm e secera Seyîda di mîadekî de li Bêcirman bû secera hebû. Secera hebû bavê min rehimullah li Bilexşê bû. Îca secera di zemanekî de wilo nizanim sûcekî Bêcirman çêbû nizanim çi bû hikûmet hate ser. Hikûmet hate ser Bêcirman. Micerê Bavê min çû ziyaretiya Seyid Bilal, meyza bin serê Seyid Bilal de rafik wilo hebû. Meyza got qewlikî li pêça ya û li wê dê bin serê Seyid Bilal de ye. Îca rabû anî, anî meyza got secere. Îca bavê min jî rehîmullah li bêcir mala xwe ji Bilexşê anî Bêcirman, hate rex Seyid Bilal. Ya meyza ew secere Hinek jê wilo heşifiya, bû jî kira sebata kitêba de, nav kitêba de danî. Piştre feqeh jê bavê min ez nizanim şecere winda bû, çû winda bû. Ê malûm e Seyid Bilal wadê ku hatiye Bêcirman wilo dibêjin, wilo ku meseh kiriye, li gor ku meseh kiriye hatiye Heskîfê, li wê derê hatiye Difinê. Li ji begê begê li Erbayê jî hebûn û li Difnê jî hebûn. Îca li wê derê hatiye wilo dibêjin yanî me nediye yanî li gor ku me bi meseh kiriye hatiye li serê girek li Bêcirman heye dibê girê beş li wê derê îbadetê Xwedê kiriye taat û îbadet kiriye. Heta wilo bî min nediye jî me ew mesela cihê li mêja wî jî min nediye. Hema dibê cihê li mêja wî yanî kabokê wî, piyê wî, destê wî dibê di latê de ne. Ev mîrekê erba jî derdikevine nêçîrê. Çine nêçîrê dibêjin li wî çiyayî ev bêcirman jî ya wa ya, ya bega ya. Li wê derê di taziya wan e tavê pey kîroşkê. Kîroşk çê Seyid Bilal jî dibê di sicde de ye, wilo dibêjin dibê sicde de ye. Kîroşk li wê jî dimexelê, tazî li wê dimexelê. Ew jî li pey diçin, li pey diçin meyza ku însanek li wê derê, tu çi kesekî li wê derê ez îbadetê Xwedê dikim. Çima tu li virê cihê me nîne. Îde dibê ew mîrekê erbayê wî cihê bêcirman di dinê de. Mesela Seyid Bilal ku hatibê ji Bexda hatiya, nizanim li aliyê Sêrtê li wê derê çûye wê dê, ji wê dê hatiya Heskîfê, ji Heskîfê îde hatiye Bêcirman û ziriyeta wî li Bêcirman malûm e di çêbûye. Heft kurê wî ne tiştekî wilo ne, heft kurê wî ne. Yek jê dibêjinê de dibê Smaîl, yek jî dibêjinê dibê Sêd Alî, yek jî dibêjinê dibê Sêd Haşim, yek jî dibêjinê dibê Sed Mîrza, yek jî dibêjinê dibê Sêd Sêd Alî wilo mesela şeş heft kurê wî ne welhasil li wê derê Sêd Bilalî de malûm e kesekî nediya. Ema Şêx Rehîmehullah digotin digot însanê ku heqîqî ji bêcirman derket bê Digot ne hewcê secerê ye digot secere ya Seyid Bilal e. Mesela baş ki malum e ne di wextê me de ya. Me jî wilo ji devê mesela zatê wilo baş me ev mesela seh kiriye. Ne got anî mesela em heqîqî jî pê dizanin. Feqet Seyid Bilal mesela seyid e. Pêşiyê seyida ye. Dibê neqebêna wî û Pêxember selam 12 bav in, 13 bav in. Neqebêna me û heta bigihê wî sih û sê bav in. Ji me mesela heta bigihê Seyid Bilal sih û sê bav, sih û çar bav in. Û ji ji Seyid Bilal heta Pêxember selam 12, 13 bav in. Amel însanek cahil a, fêm dike kurmanc a. Karê mesela wadê xwend, wadê xwend. Bû alim, ji wî meza ilmî taat û îbadet kir, Xwedê dayê de bû şêx. Ev çê dibê bi emel e. Fêm dikê? Bi emel e. Ilm û mesela şêxîtî û ev bi taat û îbadet û emel e. Seyîdî ji Pêxember aleyhi selam ne ji zirriyeta Resûlê Ekrem aleyhi selam Fatîmetu Zahra pîreka Îmamê Elî bû, ji wê ev şerefe hana ev seyîdiya hana ji wê çêbûye. Çar sê keçê Pêxember aleyhi selam dî jî hebûn, sê dî jî hebûn mesela Reqiya, Zeyneba, mesela Umm Kelsûma, Kelsûma mesela ev hebûn. Ema zirriyeta Fatîmetu Zahra seyîd ew ew seyîd in. Seyîdî ew e. Mesela tiştekî ne bi kes biya ne got kes çêdibê. Seyîdî kes nikare xwe bike seyîd. Çimkî ku ne zirriyeta Fatîmetu Zahrayê bin, mesela ne seyîd in, ne seyîd in. Çiku mesela navê Betûl e, navê Fatîmetu Zahra Betûl e. Çima dibê Fatîme? Çiku Xweda Azze we Celle li'enne Allahe fatamaha yanî mena'aha ve zirriyetaha anin narî. Xweda Azze we Celle men'a wê zirriyeta wê kiriye ji agirê cehenemê inşallah. Ehlê gune mesela mesela guneh kirbin baş e guneh çiko mesela dibê mesela el cennetu Limen ata'allaha welew ebden hebeşiya Cennet ji wî re bê ku îta'a Xwedê bikê ber ebdek bê ber ebdek bê. Ennaru limen asahu welew şerîfen qureyşiya Agir jê re bê ku bê emiya Xwedê bikê bere ji eşrefê qureyşiya bê. Bere ji mesela ji qureyşiyê mesela ku Pêxember selem re qureyşiya Haşimiye mesela bere ji wî bê jî mesela ku bê emiya Xwedê bikê Xwedê Azze we Celle bê Xwedê Teala Azze we Celle ebdê xwe bi taet û îbadet nas dike. Ne bi emriyê, ne bi nebaşê, ne bi guneha. Cilê ehlê cennetê hineka gotiye kesk in, hineka gotiye spî ne. Bêje min ew kesk wilo girêdane û di zemanekî de jî belkî Di wextê Harûn Reşîd de nizanim firmanek rabûya. Vêca mesela Seyîdê rabûye kes girêda ji bo ku ji alemê abelî bin. Ne wanî tiştekî ji terefê Xwedê emir hatiye kirin. Yanî wa di nav xwe de ew Seyîdî wilo ji bo ku belî bin. Wadê ku mesela ku li ser wî bû digot ev Seyîd e dey nedikirinê de duyê me adî ne. Li va de wilo çêdibû. Ne ku lanî ji devera mesela li va de wadê ku mesela va gund min da lev didan. Seyîd ne me hebûn, mesela li dora Kevsengê wa dera, dirajtin Seyîdê keskê xwe û diçûn, digot ji bo xatirê ku jev veqetihin, mesela lev nedin û ne ku Seyîd li ku derê bin, Seyîd li ku derê bin, yanî hin qedrê wa digirtin, qedrê wa digirtin, mesela digot Seyîdên mezin in, mezin bo wilo mesela qedrê wa digirtin. Ne ku anî mesela ev tiştê hene ne ku kitêbî bû mesela ku heta ku wilo mesela ji cem xwe îbada qedrê wa digirt digot zirriyeta Resûlê Ekrem aleyhi selatu weselam di nav xelkê de wilo mesela Seyîdî me şeref şerefeke mezin e mezin e. Seyîdî mesela dibêjime te bi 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 kesbê çê dibê Seyîdî bi kesbê tu nikarî çê bikî. Tu nikarî bikirî. Tu nikarî herê bêzê xwe nim heta ku bime seyîd. Ulema ev fitwa da ku mesela bere ne ne layiq in ku herin bişixulin ji xelkê re. Ku seyîd ne layiq in zilam ne şereflî ne. Ne layiq in ku herin bêje bi heq ji xelkê re bişixulin xizmeta we bikin. Îde fitwa dan ku zekatê nexwe zekat seyîda neçû.